pîroz be Newroz. Newroza arî, Newroza arî. Cejna Newrozê ji bo hemiyan, ji bo malbatên şehîdan, hevalên me esîr, ji bo tevayî şervanên me û gelê Kurd em pîroz dikin. Newroz ji bona gelê Rojhilata Navîn, ji bo gelê Asya wekî roja destpêka sala nû, ji bo sersala nû, ji bo destpêka biharê tê pîrozkirin. Lê ji bo gelê Kurd wateyekî xwe cuda heye. Gelê Kurd wekî cejna berxwedanê, cejna hebûnê pîroz dike ji ber ku ji 612 berî mîladê Cekî ku dewleta Kurdî a yekem hat çêkirin Împaratoriya Medya ku Rojhilata Navîn ji zulmê xelas kirin ji wê rojê de heta roja îro gelê Kurd wekî cejna berxwedanê bejna xwe a netewî vê rojê pîroz dike. Rastî va ev Newroza hîsal ji bona me gelek wata xwe heye. Hem halekî em bi êş, di hundirê êşê de jî em pîroz dikin, halekî din de jî wateyê xwe yê cuda jî hene. Îro em dizanin em nû ji şerekî derketin, hîn gelek hevalê me esîr hene, hîn hevalê me şehîd ku aqîbeta wan ne bêle hene ji ber wê em êş û na em hewl didin ku em vê meseleyê çareser bikin. Me dixwest ku vê rojê de ti esîrê me nemîne lê bixwabin hîn qismek mayî ye. Eva jî em. Em dizanin û careke din em vê em disa ji gelê xwe re dibêjin ku rast em îro Newrozê pîroz dikin lê belê mijarê hevalên me esîr û disa hevalên me şehîd me ji bîr nekirina ku em ser sekinin û Newroz wate ev bibe wesîle ku em kanibin vê karê xwe daha baştir bikin. Lê halekî din jî em dikarin vê jî bêjin di encama berxwedana ku hatî kirin, Encama keda şehîdên me, berxwedana şehîdên me, dê hevalên me îro cara yekem li Sûriyê bi şêwazekî resmî, fermî wekî roja etle bi resmî cejna Newrozê tê pîrozkirin. Ev jî halekî xwe erênî ye û tiştekî taybet e bi Newroza îsal. Newroza îsal em dikevin merhelekî nû û wekî gelê me jî dizane ana rêkeftinek heye. Û em bi dewleta Sûriyê re di merhela a entegrasyonê de ne, a demcê de ne. Xebatek tê meşandin. Helbet em vir û wa Newroz, bi rihê Newrozê, bi rihê berxwedana Newrozê em hewl didin ku va pêvajoyê bi ser xînin û gelê me kanibe di hundirî aştiyê, aramiyê û ji bo kanibe pêşeroja xwe ava bike em dixebitin. Newroza îsal. Ji bona me jî tê vê wate. Di dawê de ez dixwazim vê jî bêjim, va bû demeke dirêj em li dijî DAIŞ şer dikin. Şerekî dirêj va nêzîkî bi qasar çêbû. Hevalê me me re bûn, gelê me jî di vî şerî de bû. Lê belê dostê me jî hebûn. Hêzê koalîsyonê me re bûn. Hêzê Amerîkî bûn, ê Frensî bûn, Brîtanî bûn, gelek hêzê dîtir bûn. Em pêk va me va şer rakir. Ewna jî kêlekê me sekinîn, hîn jî li vir in. Li vir em pêk va xebatê dikin. Bi vê minasebetê em dixwazin di ser huzûra dostê xwe de em hevalbendiya xwe û alîkariya wan ku ji bona me kirî em wana spas bikin. Wisa carê din ez dibêjim Newroz pîroz be.